Di hefteya borî de ji ber barana dijwar gelek navçe û herêmên Başûrê Kurdistanê li ber lehiyê çûn. Bi taybetî navçeya Çemçemal ya Silêmaniyê ku ziyaneke mezin li wê derê çêbû. Ji ber vê yekê Heyva Sor a Kurd li Rojavayê Kurdistanê ragihand ku wê pêngava alîkariyê bide destpêkirin û dê pêdiviyên pêwîst ji bo xelkê wan herêman kom bikin. Kurd ji bo hemû birîndara başbûna acil û ji hemû malbatê bandor bûne silametî û ewlehiyê dixwazin û em amadebûna xwe ya tevahî ji bo dabirkirina hemî alîkariyên mirovahî û bijîşkî yên pêwîst û ji ber bersivdayîna bangewaziyê tekez dikin. Di dawiyê de em rehmê ji qurbaniya re û ewlehiyê ji hemû gelê me li Başûrê Kurdistanê re dixwazin. Me wek Heyva Sorî Kurd ew bûyerê lehiyê ku çêbûn li Başûrê Kurdistanê giştî bi rastî me şopand. Li wê dekê zererekî bêtir ku li cem Çem Çemalê çêbûyî derdora wê na herêma Şoreş û herêma Tekiyê li wê dekê zerer çêbûyî. Nêzî 1200 malbat li wê derkê ew Malê wa li ber lehiyê çûnî yanî heme melzemeyê malbat malbata giştî niha wena bê bê melzemê malê mane. Bi rastî herêma Başûrê Kurdistanê di qonaxê ku em bêjin Rojavayê Kurdistanê tê derbas bû di va 10-15 salê şer û rewşê azarî û em bêjin koçberiyê li kêleka miletê Rojavayê Kurdistanê bûn. Em jî wekî birayên me nî wê derkê em li kêleka wan ne, me xwest vê rewşê em li kêleka wan bin. Wekî erkekî saziya me nî Heyva Sorî Kurd got kur pêwîst be milê destekdayîna rewşên wisa, rewşê felaket û em bêjin bûyerên wisa derkevin karîsat got em kêleka gelê xwe bin. Ji bo wê na me jî ofîsa me nî a.